اینا کرد وی پیواژوی دا چوا تفدگرن پیواژوی چارەسەریە اساسی اوا گلانه ام خطا سیمین yani ne milê a statûkoa ew a rojhilata navîn da berdewam dikin ne kêlekê we dewletan e ne jî kêlekê a hegemonya cîhanî a kapîtalîzm modernîte sermaye a şer a cîhanê a rojhilata navîn belav kiriye wek Afxanîstana wek Lîbyaya Yemenan wek Heteşeyan Talebanan Iraqê parçe kirine ne jî ev kêlekê wan e em beramberê kêlekê gelan, alternatîfê gelan, sîstema gelan, biratiya gelan, çareseriya gelan digerin. Çareseriya gelan da va şer ne berjwendî gelan e. Merivî şaş neke. Şer berjwendî gelan e firsat dergetiye. Gel en zêde xezan dibin. En zêde gel vî zulmê dibînin. Berjwendî desthilatdaran e, desthilatdar şerê xwe zêdetir hemî fabrîkayê şer, çekên şer vî dişta difroşin armanc êdî belavkirina vî civakê. Ji bo civak belav nebe. Kur jî vî berjwendiyê da nekevin qirkirinkî xwe bikanin biparêzin pergala parastinê, pergala xwe rêvabirinê çê dikin. Li Rojavayê Kurdistanê jî wisa bû. Rojavayê Kurdistanê Amerîka tişkî nedaye Kurdan. Kurd bixa kirin. Evalê wir jî zanin herkes. Yani Amerika sanki wir parast. Amerika da tiştaya Rojava. Kurd bixa li Kobanê jî, li Afrînê jî, Cizîrê jî Tirk a qasa berjwendî dijberî disekirîbû. Amerika hemû hêzên ve çetemetêyan çek kiribû, wan amade kiribû, beremberî wan da derket. Yemekî li vir tu xeta xwe da baweriyê xeta xwe bikî, baweriyê tekiliyê biratiya gelan bikî, îtifaqa xwe bikî, xwe rêvebirinê bikî, tekiliyan bikî, tu dikanî vî rewşê da xwe bikanî parêzî. Xweparastin çi ye? Xweparastin ew desthilatdariyê Îranê heta niha darda dike, heta niha zulmê dike, tu beremberê xwe, beremberê wan xwe dikanî heremê xwe biparêzî. Derfetek çê bibe, çê dibe. Rojhilatê Kurdistanê çiya ye, Rojhilatê Kurdistanê gel gunda da ye, Rojhilatê Kurdistanê da heremên henin Kurd wir pejak hêzên yereke, hêzên xwe amade kirine sala ye wir amadebûnê kiya ye.